Welatiyên Amedê û siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê serdana Serokwezîrê Türkiye Binalî Yıldırım ji bo Hewlêrê û Baxdayê ji bo Enartî nirxandin. Li gor parlamentera HDP Leyla Birlik ya ku berîna hatibû girtin û hate berdan, Türkiye ji ber destserkevtiyê Kurdan ya li rojhilata navîn têk bibe di nav hinek lîstikan de ye. Armanca serdan jî ew e. Ji ber wê yekê jî divê Kurdên Başûr yekîtiyê xwe li hember lîstikên Türkiye bi Kurdên Bakur xurt bike. Tekiliye wan em bêjin hem siyasî hem bayrê ekonomî heye ama bingehiya wê de ez tiştê vê gavê em dibînin zaten vê gavê zanin polîtikaya Türkiye wextê cîranê xwe de tamamıyla ji bo ku daha bêtir zimanekî şer û zimanê em bêjin de ku derê Kurd hebe wek Rojava Medîd çawa çok yani ev tiştê va salûnê vekê divê derê kirî girêdayê Rojava em vêya cî zanin li ku derê Kurd li ser keve ji wê acizin. Dixwazin vêya bifetisirin ez bingehiya wê de vêya dibînim. Tabii ki em vê derê her çar parçeyê Kurdistanê jî em dixwazin ki zûtir gelê Kurd bir yara xwe bistînin ittifaqiyekê bir yara xwe bistin daxwaziya me ev e yani her çar parçeyê Kurdistanê gerek gelê Kurd îro bên cem hevdûn. Li gor welatiyan jî serdana Serokwezîrê Türkiye ne ji bo feydeya Kurdaye dixwazin ji bo berjwendiya xwe rayedarên Başûr bikarbînin. Lê divê Kurdên çar parçeyê Kurdistanê hişyar bibin û nên xepandin. Zor pevîne. Ew her du jî dibin em axa bin. Ew dibe ez ê bibim li vir axa dibe Mesûd tu ji li vir bi axa em ê Kurdê din hemû yok bikin em ê ewa dinya tim ewa em ewa bikin. Ka agaxatî ne bê iştira bêjim qayîman davê jî hema çû kîjan heb merov kî cî dibîne dibe hadî ev ya bigirin yekê dinê davê şûnawî. Bozun di nava Kurdar dîsa hinkî musîbetiye çêkin ji wê bûne derin başka çi ye? Dixwazin zaten yekîtiya Kurda bela bikin. Heta adarê dixwazin êrişekê Kurdistana Bakur jî bikin. Zaten îro mera çawa mêze bike welatê xwe de em bawer dikin ki komara Türkiye şer dixwazin. Serokwezîrê Türkiye di destpêkê de bi hikûmeta Baxdayê dûvre jî bi hikûmeta Hewlêrê re wê rûne û li ser hinek babetan civîn pêk bîne. Welatiyên Amedê jî di wê baweriyê de ne ku Türkiye li dû deq û dolabane lê dibêjin wê gelê Kurd lîstikên hikûmeta AKP vala derxînin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.